شێوەکارێکش باژارێ کۆبانی ڕۆژەوای کوردستانی کول هەولێری ژیاند کە ماڵاخوا بە تابلۆیên هونەراخوا خەملاندیە و هەر تابلۆیەک ویژی çîrokek cuda heye. Kursan 24 fîçerek li ser karê wî şêwekarê Penaber amade kiriye em bi hevdûre bibîn. Odaya mala xwe wekû pêşengeheke şîwekariyê lê kiriye û di dewlemendkirina bihreya xwe de berdewam e. Beşîr Muslim ku bi navê Armanc tê naskirin. Şêwekarekî ji gundewarên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye û ev çend salin penaberî Herêma Kurdistanê bûye û li Hewlêrê jiyana xwe didomîne. Bi pênûseke nerm û hêmin, bi guhdarkirina stranên baqî xwe de tabloyên ji bihreya xwe şîwekariyê saz dike. Beşîr ew şêwekarê Penaber behsa çîroka xwe dike ku çawa kariyê derbasî nav bihreya şêwekariyê bibe. Destpêka min ji gundê Kobanî ji Tilik. Pêşî min celbê çêtkirin, peyker min çêtkir. Taban bu tişta ji ku wextê xwanî kelbîşî termîm dikirin, çê dikirin. Ew celbaş me re bû wek lîskekê. Min hat pê sebira xwedanî. Ji me re bû mawhîbak. Li gundan belkî malek te nebû illa ew karê qenewîç têde hebûn. Resmê şamaran têde hebûn. Fa tiştane gişkî hît ku dûm ez bifikirim ku ez jî tiştekî wanî çê bikim. Di mala wî da tabloyên êş û penabertî û xembariyê tên dîtin û her tabloyek jî çîrokek e. Herwiha Beşîr behsa xewna pêşeroja xwe jî dike. Xewna min wek eyne huner ku bi alemiyê gim. Tabloyê min werin naskirin bê ku navê xwe li ser bikim. Yanî yek ew tabloyê bibînî zanibe ku ew usluba ê Armanc e ew Beşîr Muslim va tablo durust kiriye. Pêşengehê min jî kêm in. Dixwazim ku hîn pêşkevim. Pêşengehê dinê çê bikim. Gîv qelemim durust kirine. Lê ez dixwazim ku hîn waqeî be. Hezkirina min ku waqeya min hîn qewim be. Beşîr di warê dîzaynera pirtûkan de kar dike lê karê wî jî ji encamên bihreya wî ya şêwekariyê ye. Li Rojavayê Kurdistanê gelek kesayetên wekû Beşîr hene lê ji ber rewşa awarte ya navçeyê bihre û karînên wan di nav rewşê da wan de bûne. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24 Hewlêr.